Dem baş guhdarên Hêvî FM û Remezana we pîroz be, ez Emel Elî ez ê xelekek nû ji koşeya Etîkêt pêşkêşî we bikim. Guhdarên hêja meha Remezana pîroz meha hezkirinê ye, lêborînê ye, her wiha meha rehmê ye û mirov nêzîkî Yezdanê dilovan dibe. Û ev meha pîroz şêweyên wê yên taybet hene, dibe ku mirov bi wan agahdar bê. Di çaxê rojiyê de nabe ku mirov dengê muzîkê gelkî bilind bike û dibe ku mirov rêzgirtî be bi hindam û cilûbergê xwe di cihên giştî de û bi taybet di çaxê rojiyê de da ku tu rojiya xwe biparêzî. Dibe ku tu xwe dûrî axaftinên nebaş lê ser kesan bikî û tu dilê wan nehêlî çi bi gotinan bê çi bi kiryaran bê. Û baş e ku mirov etîketê bi kar bînê di kiryarên mirov yên rojane de, di cihên giştî de, di geşa malbatê de her wiha di nav kes û karan de. Û ji alîk dî ve Tevlî ku tu mirovek ne rojî bî, dibe ku tu rêzgirtina meha Remezanê bigirî û hayê te ji kesê ku bi rojî hebê. Guhdarên hêja di meha Remezana pîroz de pîwist e tu tiştên baş bikî û kiryarên baş bikar bînî. Tu dilbirehm bî û tu zikatê bidî û her wiha di mala xwe de xwarinên herî xweş çêbikî û ev yek ji hestên nazik ji hestên mirovahî û yên cêwaz bi misilmana. Lê dibe ku ev yek di çarçoveya tewadu'ê de bê ne tu xwe pê bibînî û tu mezin bikî. Alîkar be bi xelkê re û hayê te ji xelkê perîşan hebe û alîkariyê ji wan re pêşkêş bike û ev yek ji pesnên bedew e ku tu bi kar bînî da ku tu bi ser bikevî di berdewamiya vê meha pîroz de û di dawiyê de careke din Remezana we pîroz be û bi xêr û xweşî meha Remezanê bibe mêvanê we.